Koçberbûna xelkî li welatên bisilman bo welatên nebisilman, di niha de bûye diyardeyeka berbelav û gerimtirîn pirsa cîhanî ye. Erê çima xelk li welatên bisilman û Rojhelata Navîn û Efrîqa û Asya ji ber nebûna maf û dadperweriyê û azadiyê welatên xwe dihêlin û berê xwe didene welatên Ewropa? Rûtkene derweta Ewropî ev bi xwe bi xwe wê peyamê digehînîtin ku fe'len ew di pişt vê koçberiyê de an palderê pişt vê koçberiya xelkê me bo derveyê welatê an bo welatên taybet Ewropî vedigerîte ve bo wê azadiya li wêrê heye ku ebed bo wê çendeyî ne ku meseleyeka aborî bît yan meseleyeka diravî pare di pişt de bîtin. Eger ew di pişt de baye di xelkê me ji te Siûdî û hindek welatên kendavî ku gelek zengîntir û dewlemendtir in ji welatên Ewropî. Dîtina min nûke çunku ev şerê nûke hatiye kirin. Ev şere pitir yê nav dewletê îslamî de heta ku Ewropa. Şer pitir yê vî dayî. Vêca gencê me pitir berê xwe dane Ewropa da ji van şera van mişkîla xwe re dîr bin. Ya dî jî dîtina min Ewropa gelek rêyê aborî ve pêşkeftîtir e dewletê îslamî de. Şûl pitirê heye. Heta eger yê ne xîndewar bî dişê di karê destî ketin. Bi dîtina vekolerekî mêjûyî jî li Duhokê, li welatên erebî û îslamî eger destûr û sîstem hebin jî cêbecêkirina wana nîne. Dewletên îslamî yê erebî bi halê xwe ve yê perîşan bûn, bes tenha şên bêne ser qenata û îca methê xwe bikin û wema erselnake îlla rehmeten lil alemîn û em hû em hû em dê hû keyne hizar gotin gorî yek kiryar bin. Ve çi gotinê teyên nav ereb û dewletê îslamî de lê kiryar nîne, mafê takî nîne, destûr nîne. Mamostayekî ayînî jî dibêjît, ji ber ku li welatên îslamî de azadiyên takekesî di çarçovekirî ne, lewma xelk zêdetir berif welatên Ewropa ve diçîtin. Bo hindek îhtîmalek meremê dî dê çi tê wêrê îhtîmala bo xweşiya xwe îhtîmala Heger bişte dewleteka bisilman îhtîmal e hindek pejanê te hên, hindek sinûrê te hên, na çêbîtin ew hemû şûle biketin. Îhtîmal e ew bi wî li defî bi dest kevîtin, li Ewropa îhtîmal e dest wî nekevîtin. Meselen li mileteke diyê bisilman e, çû me gele miletê diyê bisilman te hên, ne ereb in jî, bes rehetî jî ka lê hey û berfirehî jî lê hey û pêşketî ne jî, bes îhtîmal e ew bi dest kevîtin, li Ewropa çêbî bi dest nekevîtin li miletekê diyê. Miletê Kurd jî wekû miletekî zorîne bisilman lê bi dirêjahiya sedan salên borî bi destên cîranên xwe yên xudan welatên bisilman hatine tepeserkirin û rastî hemî şêwazên tundûtîjiyê û hewên jinavbirinê bûyne. Di niha jî de rojane bi sedan Kurd li her çar parçên Kurdistanê ji ber fişar û tirsa gelên serdestên bisilman û deverê û rêkxirawên îslamî koçberî welatên Ewropa dibin. Şîmal Berçî NRT Duhok.